Û miş miş mişkîlik yimma û galûliyim û galû شنو؟ وقالوا لي يما حبه كتير وحب حب الفوق وحب يقولوا لي جناح حب يقصوا لي جناحي قولي تكراني مخنوق منك طاري بسماحي. هاي خلاص بس خلاص. Belê ji xwe diyariya te jî ji kampanya Emînyoyê. Emîno. Ev dem û hemû dema ya xweş be temaşevanên hêja û delal. Ji xwe îro roja duyemîn e ji meha Ramadanê. Îro jî bi me re bin bi xelekekî nû ji bernameya Pêşbirka Rojiyê. Niha ji mêberê xwe bidin gelê navçeya Dirbêsiyê ta ku em çend pirsên xwe ji wan bikin. Ji xwe gi bersiva rast jî dan em ê diyariyekî bidin wan. Niha jî bi me re bin. Merheba. Serçava. Çawa xalo? Wey tu sax bî yadê. Em karin te nas bikin. Ez Amir ji Dirbêsiyê bim. Belê xalo. Xalo ji xwe îro roja duyemîn ji meha rojiyê. Wek her sal em dadikevin pişbirka rojiyê. Niha pirsê me heye em ji te bikin ji xwe te bersifa rast jî bide em ê diyariyekî diyarî te bikin. Ser sera serçava kerem bik ka pirs. Xwe pirsa min jî kengî YPJ hat avakirin di kîjan salê de? Sala 2013. Xalo tu bersiva xwe tekîd dike? Em serkeftin ji we dixwazin inşallah tekîd. Belê ji xwe bersiva te rast e xalo û diyariya te jî ji kampanya Roj de. Merhaba. Hele serçaval. Çawa ye? Wala tu sax bûn çawa ne? Gelek spas. Em karin te nas bikin. Eh, navê min Mahir e ji bajarê Dirbêsiyê. Belê Mahir serçava ji xwe wek her roj em dadikevin piştbirka rojiyê. Niha jî pirsê me hene em ê ji te re pirsê xwe bikin. Ji xwe bersiva rast jî tu bide diyariyekî te heye. Pirsa me dibêje bajarê Kermenşah li ku dikeve? Kermanşah li Rojhilatê Kurdistanê dikeve. Belê tu bersiva xwe tekîd dike? Belê ez muteekid im rast e. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Esed De'do. Şi kerem bike. Wey seheta we xweş bê. Merhaba ji te re. Serçava ehla û sehla. Çawa yî xalo? Xêr hatine serçavê me hatine. Xalo tu meha rojiyê çawan? Tu çawa rojê Rojî elhamdulillah bi selametî hat wekî nego xêr û bereket e û em ê roja xwe bigirin û em dixwazin kes her kes roja xwe bigirin. Belê. Xalo em karin te nas. Silêmanê Mehsîko mişterek anî. Belê serçava xalo. Xalo pirsek me heye ji xwe te pirsa bersiva wê rast da em ê diyariyekî bi te bidin. İnşallah. Xalo Eyndîwar li ku dikeve? Eyndîwar Dêrik Dêrikê. Dêrikê dikeve. Eh. Tu tekîd dike Dêrik Dêrik û Eyndîwar yek e. Belê rast e ji xwe tu bi ser ket. Diyariya te jî ji xwaringeha Cûdiyê kerem. Em spas dikin ji we. Merhaba ji te. Merhaba sera. Çawa yî? Çawa yî? Gelek spas. Em karin te nas bikin. Ez Mehmûd im ji bajarê Dirbêsiyê. Belê serçava Mehmûd. Tu rojiyê çawa? Tu rojî digire? Baş e em rojî digirin. Ji xwe roja te Xwedê qebûl bike. Niha pirsek me heye ji xwe te bersiva rast jî bide em ê diyariyekî diyarî te bikin. Pirsa min dibêje bajarê Kirmanşah li ku dikeve? Li Rojhilat dikeve. Tu bersiva xwe tekîd dike? Belê ji xwe bersiva te rast e û tu bi ser ket. Diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bike. Saet xweş. مرحبا. اهلا وسهلا. كيفك خالو؟ اهلا وسهلا على راسي اهلا وسهلا. خالو نقدر نعرفك؟ عماد الفيصل من تل تشرين. بله اهلا وسهلا خالو، خالو أنا عندي سؤال بدي اسالك اذا جاوبت جواب صح رح اعطيك هديه. تفضل. هلا سؤالي بيقول عين ديوار وين بيصير؟ عين ديوار تصير بعد القامشلي تبعد يمكن يا 60 او 80 كيلومتر. بله يعني ما انها بقامشلي. لا بعد القامشلي بعد القامشلي. ما بتعرف يعني وين؟ بعد القامشلي على حدود على جبل سنجار بعد يعني بعد تبعد شيء. ديريك. ايوه ديريك تقريبا. بله متأكد جوابك؟ متاكد جوابي. بله جوابك صح خالو وهديتك من دربيسية. ساعات اخو الشاب ورحمه يسلموا. مرحبا اشتر. باش چاخ. صاغ به gelek spas. Rojî digire? Na. Çima tu rojî nagire? Nikarim. Nikar rojî bigire. Belê em karin te nas bikin navê te çi ye? Saet. Ez te pirsekê bikim te bersiva rast da ez ê diyarekî bi te dim tamam? Belê pirsa min dibêje dibistan bi erebî çi ye? Mamoste medresey. Dibistan bi erebî çi ye? Medresey. Medresey belê tu bersiva xwe tekîd dikî? Eh. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî xwaringeha Cûdî ye kerem. Temaşevanên hêja û delal niha jî me gera xwe li navçeya Dirbêsiyê bi dawî kir. Li hêviya me bin sibe bi xelekekî nû ji pêşbirga rojiyê ya Dirbêsiyê FM. Ta vê kêliyê bi xatirê we.